Taban bîrneran di vê gavê de trafîkeke dîplomasiya bilind di nava welatên deverê de heye welatên xwedî bandor bara pitirê. Tirkiye hemû hewlekî dide peywendiyên wê digel welatên erebî asayî bibe. Îran jî hewl dide digel Siûdiyê peywendiyên wê asayî bibe. Heta tê gotin beriya çandekê dema Cewad Zarîf seredana Iraqê kiribû wezîrê dervê Îranê ew bi mebesta civînekê bû digel Siûdiye. Berhal tê bi behskirin jî ku Siûdiye jî dixwaze peywendiyên xwe bo nimûne digel hikûmeta Şamê baş bike. Wefdekê wan li Şamê bû wefdekê bilind. Yani ev munawiratê li deverê têne kirin, ev trafîka dîplomasî û siyasî heta ya îstîxbaratî jî heye. Binve binve bêguman berpirsên bilindên îstîxbaratî jî di van gotûbêjan de beşdar in. Yani gelo bu çi tê de? Hewleke cidî heye welatên deverê ku astê tesîdê li Rojhilata Navîn kêm bikin û hevdem li gel hatina Joe Biden serokê nû yê Amerîka bo ser deselatê li wir jî daxwaz tê kirin ku astê tesîdê li Rojhilata Navîn kêm bikin. Bi salên robirî li Rojhilata Navîn zortirîn çek teqîne, zortirîn xelk bûye qurbanî. Doktor Mehmûd Ebas li Teksas digel me ye û siyasetmedar e, baş li rewşê digihe. Doktor dema te baş be tu zanî hem Îran û hem Tirkiye û hem Siûdiye jî Misrê jî welatên xwedî bandorên deverê ne gelo van hewlên Tirkiye û Îranê bi taybet yek dem de bû nêzîkbûn li Siûdiye tu çawa tasengînî? Silav û rêz ji te re ji bînerê Dilar re. Bi taybet îro ez bi xwe dimeyzînim ino mijareke nû di têkiliyê navdewletî yê di herêma me de nû dest pê dikin. Yanî têkilîna berî niha yê ku gelekî gurî bûn weke êrîşê ser hebûn. Ez bawer dikim bi gelek sedemê wê hene ino ew têkilî bi rêke bêhtir aştî tê dixwazin serrastînek bixînê de. Teban Li vê derê gerek em dimeyzênin çi sedemê vêne û çi fişar ji ku dê tên. Ez bawer dikim jî yek ji we fişarê we na rêveberiya Bidenê ku nû tê dixwaze ew siyaseta ku Erdogan ew stratîjiya ku Trump berê efwan ya Trump ku berê dimeşand di Rojhilata Navîn de û di dinyayê de ji ku ku her tim problem pirsgirêk bi warekî gurî ew nakokî dixwest serrast bike îro rêveberiya Biden dixwaze di rêka aşiyê de bike. De bi taybet ev na di warê navdewletî û stratîjiya navdewletî de hûn dikarê lê mêzînin lê di warê hundirû de bercewendiyê te Îranê û bercewendiyê Siûdiyê û yê Tirkî îro wê daxwaziyê dike ku inu di rêka aştî bikine ser rastiyê. Ez xwe dûr nabînim inu ew bandora ya ku di gotinê de bihara erebî ya ku ev na deh 12 salê wê na dimeşê hino hino cihekî digirê diguhê dê xuyakirin û nakokî û êrîşê ku di navbera herêmê de çêdibûn bi riya şerê di navbera wa de wê nekine ti armanca hemijkê têk têk diçe û di warê ekonomî de di civakî de heme têk diçe dimeyzênin û di warê aştiyê de wê bêhtir qizincîkê bikin çi ji xwe re çi ji pêşa roja xwe re. Ev sedemê ku mirov dikarê bi gurrî lê meyzênê lê di warekî dî de ji kê li alîkî dî dimeyzênê her dewletek ew her komarek dimeyzênê ku hinek nakokî di hundirê wê de derdikevin weke ku meyzên mesen Îran Ev qa êrîşê ku berda ser Siûdiyê, ser dewletê Xelîc û pişt yanî di pêşiya Amerîka de sekinî dimeyzênê ku heme lê bi xirabûn hate kirin, dixwazê derîna vekê û bi hemberê wê na jikê Amerîka jikê rêveberiya Biden jikê dixwazî derîna aştiyê vekê bi têkiliyê di neqeba xwe û Îranê de û û di alîkî de jikê Îran Tirkî jikê ev têkiliyê ku di neqeba Siûdiyê û Misrê de dikê dimeyzênê û ew Siyaseta ku berî niha Ehmed Dawûd Oxlû got dimeşand, ew ya bêhtir ku rast bû ji Tirkî re, ji pêşeroja Tirkî re. Ev deh sal, şeş heft salê talî wextê ku guribûn xiste neqeba xwe û dewletê dî de çi di warê îslamî de bê têkiliyê bi Komarê Îslam re weke Siûdiyê û Misrê wana re û çi di ekonomîka wê dervê de û çi di problemê wê di hundirû de dimeyzênê ku heme bêhtirê wê ne negatîvê bêhtir bûn ji pozitîvê wê ne efwan pozitîvê bêhtir bûn ji negatîvê dimeyzênê ku nû aştiyê têkiliyê bi navdewletî re wê bêhtir qizinciya bike ez bi qey ev timam sedemê hene li ser xar nedîjkê motkarî bisekinê lê ez bi xwe ev ya ku bandora we heye. Belê diktor, taban tu zanî jeopolîtîka deverê piştî bihara erebî gelê guhertin bi ser de hatiye. Gelek welatê teqlîmî bêguman ev guhartin îstîxlal kirine bo nimûne Îran û Tirkiye. Zortirîn îstîfade kirine. Îstîfada wan hem di nava Sûriyê de ye, ev e Yemenê de ye, ev e Iraqê de ye, gelek welatên din hene, heta Lîbya de heye. Gelo ev guhartinên jeopolotîkî çêbûne, cografya van welatan hatiye dabeşkirin, cihên esasî bo van welatên serdestên deverê hebûye. Dîtina te di astê gotûbêjan de bi taybetî jî li welatên vê deverê eger em behsê Misrê bikin, Rojhilata Derya Navîn heye, Lîbya heye, eger em behsê Siûdiyê bikin, gelo bi dîtina te ev tiştê dê wan mîne bo nimûne bo Tirkiye û Îranê? Spas kim berî wê na qisûrê me re dîsanekê problemeke deng heye dengê te gelekî yanî kêm zû nagihê me daxirê qisûrê me re ke heka dengê te qenc nakim carna. Ez bi xwe lê dimeyzênim ino xebera te ye axiftina yanî ev nomîna ku te da xuyakirin bi taybet û gelekî rola wê heye yanî ev problemê ku hatine kirin di di Lîbya de bê di nav di Yemen de bê di di Behra Spî de bê ev timam dihiştin ku problemê heremê timam yanî qizincî ji wan neyê kirin û bêhtir fişar ser wan hate kirin û ekonomîka milet û dixwastin di vê nexweşiya ku hatiye derketin tu dibêjîn ekonomîka hemî dewleta dihêrivê. Yanî wextê ku carna belkî ez ji vê ştexaliyê derdikevê piçekî ji mijarê bes ez ê vê bêjim Mesela di meyzênê Tirkiye didê xuya kirin ino ekonomîka wêna teqrîba 12 sedî di va hêvê talî de pêş dikeve bes di alîkî dî de nayê xuya kirin ino ecz mîzaniyê yanî xesarata ku di ekonomîkê de çê dibê digihê yanî bihabûna para ekonomî dî fabrîkê wê ku disekinin Bazirganiya wê li derve teqrîb digihê nêzîkê 35 sedî bi paş dikeve. Wextê ku dibixê muqarena îzin Tirkiye pa ekonomîka wê paş dikeve di vê pevçûniyê ku kirî de çi di Azerbaycan de be çi di Behra Spî de be çi nakokiyê bi Ewropiya re be ekonomîka wê paş dikeve teqrîba 16 sedî salana. Yanî eva ha bandora xwe li ser tê xuyakirin û bi karê ku bi şer dike Wê negihê ti arjnanca û bi taybet Îran yanî bando gotî jiyana wê xuya ye ji ber heme ekonomîka û cim siyasetmedarê dinyayê. Ti dimeyzênê ekonomîka wê na di sala 2016 a digiha teqrîba 22 milyar dolar îro ya îsal dane xuyakirin kêmî 8 milyar dolar e. Demeke ku ev Timam bandora xwe ji jiyana wa dike. Dimeyzênin ino wextê ku nêzîkbûnek ew têkilî di nav vê komara de çê bibê, heya karibin serdestiyê li ser va bandora ekonomîkê jiyana milet bikin. Bes di xaleke dî de heya di warê stratejî de ez bi xwe dimeyzênim ino çi Îran jikê û çi Tirkî jikê. Dixwazin seroktiya alem el-îslamî yani alem misilmantiyê bikin. Yani rasta Tirkiyê gelek nakokî neqeba wê Siûdiyê çêbûn yek ji bandorê wêna kî pêşkêşiya alem el-sinnî bike. Îran dixwest pêşkêşiya şîa bike. Eva hat timam bandoreke stratejî li dervî vê warê ekonomiyê rola xwe dilîzî. Ez bawer dikim îro Tirkiye Di varê wextê ku nêzîkbûnê ser Siûdiyê dikê îtîraf bikir ino Siûdiyê ew yê sereke ye di warê Sinnê de. Bes di warê praktîs de di amil de ti mezênê êrîşî Ewropa kir beriya pênc şeş saeta êrîşî Ewropa kir ku hûn dijê miletê îslamî disekinin. Demeke ku dixwazê bibêjê alemê ino ez pêşkêşiya miletê îslamî Sinnî dikim di vir de. Taban ev bandoreke stratejî û hokarê ser bisekinin bes ev xwe mezênim û di warê ekonomî de heta Axaftineke dî jî hebû, Tirkiye bi şeklekî endirekt gota Misrê wextê got têkilî neqeba min û te de nêzîk bibin û û nakokiyê me kêm bibin. Diktor, taben pirsgirêka dengî heye, heker pirsiyarên gelekên cidî hebû lê pirsa min ev e bû te. Te behsê guhartin û veguhartina siyaset û stratejîya welatên deverê kir bo berjewendiyên xwe bû nimûne te behsê Tirkiyeyê kir. Tirkiyeyê pêşrewiya Îxwan Muslimîn dikir. Gelek qenawatên Îxwan Muslimîn Li Tirkiye hatine girtin ku li ser daxwaza Ebdulfetah Sîsî Serokê Misirê ku ewan hesasiyet beramber heye dibêjin îrhabî ne. Te behsê serpereştîkirina cîhana sunne kir. Cîhana îslamiya sunne li deverê û ya şîe li deverê. Taben li vê deverê hevrikî gelek hene. Heger careke din em bên behsê hem berjewendiyên eqlîmî hem berjewendiyên welatên zilhêzên dinyayê li vê deverê bikin. Bo nimûne Emrîka te behs kir. Tewacuda Rûsya jî heye. Gelo di vî serdemî de dîna te dê çawa bî? Te zanî Trump astê tes'îdê tund kir. Lê Biden xav diket. Kî jê şwan dê qazancê ket? Ya rastî ew taban siyaseta Trump û Biden gelekî zelal e cedebûna di navbera wan de temam bi taybet bes dîsanekê Biden di warê di alîkî de dijpirsa ta Biden dîsanekê ew stratîjiya wî ne ku di hemberî Rûsya de disekinê ew na kêm nekê te dimêzêne çi cara axeftinekê dikê di hemberî Rûsya de gelekî bi gurî disekinê û ez bawer dikim ev yek ji xalê wê na ya Ez dûr nabînim û îdara Biden fişarek berdaye ser Misrê û ser Siûdiyê jî kê ku bihêlê va derya vekê dij Îranê di Tirkî re ku ew nêzîkbûn di navbera Tirkî û wana de çêbê. Tey destpêkê de min got xal nedî jî hena ev yek ji wa xalê wana ye ez xwe dûr nabînim yanî û ev îdara Biden roleke wê gelekî giring heye. Ji qizincîkê û piçekî Tirkiyê ji hinbeza Rûsya dûr bixê. Di vê warî de heta ku û Tirkiyê ji kê di alîkî de da xuyakirin û yanî di warê îslamî de meselen di meyzênê nakokî di neqeba wê Ewropî de çê dibe çi Amerîka çavê xwe jê digirê. Nabêjê meselen û ev nakokî hane bes çi ji bonî ku bêhtirî meselen nêzîkbûnekê Ew dûrbûnekê di neqeba xwe wê û Rûsya de çêke û nêzîkbûnekê di neqeba Amerîka û Tirkî de çêbike. Ez bi xwe dimeyzênim û îdara Biden roleke wê tê de heye. Rola Îslamî roleke wê tê de heye. Lê xal nedîjkê di vê warî de hene yanî mesela ino ino yanî tu dimeyzênê ino yekî weke meselen problema Îsraîl îro. Wextê evna taban vê kêlîke de derket ser meydanê bes dema ke dirêj de rola Tirkî di vî warî de hebû meselen rola Îranê di vî warî de hebû. De fişarekê dibirtin ser Îsraîl meselen di wî warî de ew Ewropî dibêje îdan ke rola xwe dileyîzê ka wê li alem Îslamî bisekinê wele li alem Îsraîlî aliyê Îsraîl bisekinê. Ev timam rolê disekinên ez behwer dikim di vê warî de inu dixwazê Tirkî û dixwazê inu nêzîk bûna alem îslamî bixê problema sereka di neqeba xwe Ewropa de. Bes di hundir wê Amerîka de li vê xalê gelekî nasekinê xala bêhtir ya gulcem qizinciya Amerîka dê xwestin inu çilo dûrbûnekê bixê neqeba Tirkiyê û Siûdî, Tirkiyê û Rûsya de. Taban piştî ku ev xala ha piçekî serrast bibe ez bawer dikim pirsgirêkê Rojhilata Navîn li cem Amerîka hingî wê bêhtir kar bê tedexulê di nav de bike weka pirsgirêka Sûrî meselen pirsgirêka Siûdiyê ya Hîsiya û ya Yemenê yanî tu dimeyzênê nakokiyê wana ji kê piçekî hino hino zelal dibin di vir de lê ez bi xwe dimeyzênim ino ev derî heta çiqasî wê bimê nevekirî heta çiqasî qizincî jê bê kirin ev dikeve pêşerojiyê de taban. Belê Doktor Mehmûd Abbas siyasetmedar li Teksas gelekî spas doktor. Daxwazê lêborînê bi vê pirsgirêka dengî jî dixwazîn. Em ê hewl bidin ev çareser be.